Profesor Doktor Mazhar Bagli, akademîsyen û nivîskarê siyasî ji Dîlokê li gel min e. Doktor, tu bi xêr hatî. Me li axaftina Fermandarê Giştî HSD'ê guhdarî kir, temaşe kir. Dibêjin em hazir in bi Tirkiyê re dest bi danûstandinan bikin. Tirkiye ji vê yekê re hazir e Doktor? Bi rastî kekê ez dibêjim yanî min bi eweka balkêşî guhdarî kir. Yanî du tişta ez dixwazim bala we bikişînime ser ew ewa ewil divê ku em dixwazin bi Tirkiyê re jî diyalog çêbikin. Lê belê ez dibêjim yanî ji vir û ha heyanî nihanî ku yanî em bêjin destî xwe nekete tengayiyê tim bi Tirkiyê re herb dikirin. Lê belê werganî yanî ku eynî pir kesane wer qebûl nakin jî di hundirî Tirkiyê de yanî pir em bêjin rêxistinê terorê li Tirkiyê çêdikirin. Ev kesê ku pîngarkê xwe li ve dere û yanî li hêlê Rojava dihatin ve dere bi bomba xwe diteqandin û li Tirkiyeyê kes dikuştin. Ji wê û vir de de ez dibêjim va diyalog ne mimkun e. Yanî tiştekî bi min pir zor tê xweyîn. Berê ewil de ez dixwazim min bîra we Ew Salih Müslim diçû Tirkiyeyê dihat wê çaxa diyalog mimkun bû, diyalogeke gelekî başî çêbû. Ê bele firsand bi dest va ew ê Apocan bên pkk ketin û dest bi Tirkiye û herbê kirin. Yanî bi Tirkiyeyê re qasî ku firsand tê de hebin diyalogê çê nakin pê re herbê dikin. Lê bele ji bo vîya wî va tiştana Tirkiye pê îtîmat nake. Ez texmîn nakim ku Tirkiye bi wan re eweke çê bike. Yanî diyalogeke çê bike ez wer texmîn nakim. Lê belê ez wer texmîn dikim ku kekê yanî Tirkiye niha diyaloga ku dixwaze bi Esad re jî çêke dixwaze li bo herbê bi wan re bike dike. Yanî wekî din ne li bo tiştekî din e yanî. Ev evê lê belê ev kesê ku miltecî li Tirkiye eynî bi rastî muşkilateke îctîmaî heye yanî ew rast e lê belê ewa xwe armanca xwe ewil xwe ye. A duyemîn Mezlûm Ebdî Xwedê zane yanî me dixapînê bi çavî em zanin ku kekê yanî di walê hêlê xerbî Amerîka destê xwe ji pişt wan bikişînin ne bi ser hezaran çiqas hezarî hêzê xwe hebin birevin. Ema Amerîka Doktor Mezher Amerîka biro. Doktor ema Amerîka her demê dibêje ku ew ê li pişt hêzên Sûriya Demokratîk bin hevpeymanekî xurt û bawerpêkirî ye. Ji ber wê yekê jî ew Amerîkiyan heta niha tu caran negotine ku ew ê yanî wan bi tenê bihêlin. Bi rastî werge lê belê yanî em zanin ku kekê va di walê hêlê xerbî bi rastî ku ji kurmanca hez bikirine yanî ku vana yanî ji bo çi ji bo kurdan û ji bo mafê kurdan û ji bo ku Kurmanc yanî gaveke pêş te ji bo wî hawî wer dikine yanî ji bo wî hawî ku tu wer dihewînê yanî tu wer dizaniye ez wer nazanim ez zanim ku vana ewa xwe menfaeta xwe li kî derê ve keyfê xwe kî derê bixwaze kîjan diwala ya da kîjan aktora bi wan re dîplomasiya ka bi kêfî wana bimeşîne kana wanê din ev wey di bifiroşe yanî. Yanî em li ser mesela Herêma Kurdistanê bifikirin. Bi rastî Herêma Kurdistanê tu zirara xwe li va diwalana kesî heye ê xerbî heye. Çimanî li hember va em bêjin evê ku li dijî Herêma Kurdistanê Îran biqasî şer dike li hêlê Herêma Kurdistanê nasekinin ku bi rastî ji kurmanca hez dikine lazim e ku wer bikirana. Yani ez wer texmîn nakim ew gotinê Amerîka ewna wana dixapînin ku bi wana qinetê xwe hewin wexta ku sala herba umûmiya ewil de ku çito Brîtanya bi kurmancê heremê me Kenyan Amerîka jî niha ez wer dibînim bi wan bikene yani pê keniye a dijî ku pê nekene jî kekê yanî em bêjin bi rastî wergenî yanî Amerîka li pişt wan dike bisekine nêle ku kesek tehdê bide wan nêle ku kesek li wan zor û zulmê bike ku va rastî yanî werbe jî ez bi xwe îzzetî nefsê xwe qebûl nakim ku yekê ji wir de were li pişt min bisekine yanî ez her bi yekî re herbê bikim. Ê baş e doktor wê Sûriye hazir be yanî Sûriye wê amade be li gel Tirkiyê şerê Hêzên Sûriya Demokratîk û şerê Mezlûm Ebdî bike? Ez dibêjim yanî van prosesê vî yanî gelekî zemanekî pir dixwaze kekê. Yanî merî niha tiştekî ji niha de werganî bibê ev rastî yanî ez dibêjim munecimlik yanî tiştekî ku pir afakî dibe. Lê belê ez dibêjim ku Tirkiye û Sûriye nêzîkê hev bibin. Ku dîplomasiyaka xurt jî yanî li cem xwe bimeşînin. Ne ku em bêjin yanî bi hêza belkî bi dîplomasî û bi wekî dî jî yanî kanin li wir em bêjin ewaka xwe ava bikin teşkîlataka xwe. Lê belê kurmanc ba evê ku hêzê demokratîk Sûriyê ku dibêjin evna yanî ewa wan çawî bibe yanî ku evna her di dest xwe bi yek kin û Amerîka jî bi hêlê xwe xin û Rûs jî bi hêlê xwe xin Ev kanon li hember wan bisekin ez texmîn nakim yanî ne mimkün e. Belê ez bar ditirsim ku bi rastî ana niha wanî wexta ku li Tirkiyeyê jî em bêjin ewa xendeka çêkirin berganî gotin di ber wê gotin îdiya me serxwe serxwe serkeftin dest xwe xistiye em êdî serxwetî xwe yanî federasyona xwe em kanin îlan bikin. Berga gotin pir kesê kurmanc pir evê wan gencê wan birin kuştin dan. Yani ez wan ditirsim ku li bir jî dike tiştekî wer bikine. Yani ez ve eweka baş nabînim kekê bi rastî. Doktor ji bo çi sebeb çi ye ku Tirkiye her demê bi çavê PKK li li yanî rêveberiya xweser, li hêzên Sûriya Demokratîk, li Mezlûm Ebdî û li kesên din dinêre. Tevî ku ew her demê eşkere dibêjin ku tu pêwendiyeke wan e organîk Eskerî bi pkk re tune ye. Dibêjin em hêzeke serbixwe ne. Na bi rastî ne werge yanî em zanin ku kekê berê evil da yanî wexta ku hîndê dest pê kir yanî herba Sûriyeyê dest pê kir bi rastî Tirkiye dixwast ku li wir kurmanc pêş de herin yanî em vê qebûl bikin dîplomasiya Tirkiyê jî ser wê lê belê Dawiyê re eva pkk di wir re tiliya xwe ku ketî ku em bêjin ev mueseseyê wan gî wana ava kirin û şinda û berê rêxistinê terorê jî li Tirkiyê bûn. Tirkiye dibê ez vir wiha li vir yanî wana qebûl nakim. Niha bi rastî em vê kanin zelal bikin ketî. Ez ez jî vê qebûl dikim. Kurd im jî zanim jî siyaset û polîtîka Tirkiyê ji mafê kurmanca re ji heqê kurmanca re Ne pir kêfî me pê xweş dibe. Yanî em nikan pê bên wela fexrê me pê tê tiştekî pirrî mezbût diwê ye yanî tiştekî ecêb diwê ba ne rast e. Yanî bir muşkilat hene em dizanin astengî hene pir muşkilat gelî xeylin e yanî pir in. Ê bele ev yanî em gişkî zanin ku hêzê demokratîk Sûriye ji PKK bitir ne kesî din e. Yanî Ev pkk jî heyanî niha heya ku destê xwe nekete tengî qut û bir bi Tirkiyê re diyalog çê nekir. Wexta ku prosesê aşîtî ez vê çaxê him di hikûmetê de dixebitiyam him di di partiyê de bi rastî yanî pir partî Tirkiyê dixwast ku aşîtî çê bike çi qasî ku diyalog dixwastin çê bikin Apoca velat kirin. Yani hîn jî werganiyê va PKK velat. Belê doktor madem doktor tiştekî biborîne ez zanim yanî tu di asteke bilind de bûyî yanî madem Tirkiye dixwest li Tirkiye yanî hikûmeta Tirkiye dixwest li cem xwe Prosesa aşîtiyê bi PKK re dest pê bike. Dest pê kir jî. Çend gav avêtin jî. Çima naxwaze bi Kurdê Sûriyê re wê proseya aştiyê dest pê bike? Ji bo vê havî nihanî li cem me kekê li û li ruhe dibêjin kêlê mena ti ci nabin. Tirkiye divê ji bo ruha ez nikanim yanî xwestinê PKK û îhtiyacê wan Tatmînkirin li cem min ne mimkûn e. Lê belê em zanin ku bi rastî PKK jî ne ji bo mafê kurmanca yanî eynî va em va mesela pir merîkane nîqaş bike lê belê yanî vê em ji bo mafê kurmanca vî şerî dimeşîne lê va çiştî yanî şek û goman pir tê de ne yanî li Tirkiyê jî li kesê ku li ser vî îşê dixebite jî pir goman tê de ne ji bo vê wî ev divê ji ji PKK ne cudatir e yani hêzê demokratîk Sûriye ji PKK ne cudatir e Tirkiye wer dihesibîne. Mala te ava. Gelekî spas Profesor Doktor Mezher Bağli akademisyen û nivîskarê siyasî ji Dîlokê.